Ê tu çawa yî baş î? Sax bî gelek spas dikim. Baş e elhemdulillah. Ha karê te çawa ye? Birayê min wellahî karê me hema hema bêje ne baş e. Elhemdulillah elhemdulillah şikir dîsa jî em îdare dikin. Wala yê min hîna jî ne baş e. Ya nava gavkî berê xwe diyê dikarê dihat dihat min dîsa heqê kirê nedaya. Çawa? Ya heqê kirê ez nikarim bû çend me ya wellahî em perîşan bû ev çi derde ya. Ya wellahî birê min qebes neke. Ê me jî karê me pir ne baş e. Tu bîne herro qirîz herro qirîz hena cara muşterî tên ez pere ji wan nastînim wellahî. Ya çi bikin çi bikin. Ya ma milet bi zikê xwe maye heyrî wê werin kinca li xwe kin. Kî tê dikare min kinca ji xwe re zî? Ez van karê hewlî ser serê min rake te ez xwe bisandim. Ya kekê Mehrem bibore ya ez çiqa ehmeq im. Me hê serê te ne şiştiye ez tê. Aniha jî dibêjin yawo ji bo Xwedê tiştek ji me re nekiriye. Mêş ket guhê te, mêş ket guhê te. Mêş? Kuro la mêş ya va mêşê hanê ji tê dora feqîra çin û tê. Ev milet heye ev milet. Ev milet nankor e nankor. He he nankor in. Ya em ji we re bendava çê dikin, em ji we re rêya çê dikin, em ji we re balafirgeha em çê dikin, em ji we re qenala çê dikin. Ti çiya qul û qewêrek nemaye ku me erebe negerandiye, me nebiriye, nedaniye ser serê wê dirê jî. Aniha jî dibêjin ya ma wê hê çî dî bike. Aha rêyeke nû me dest pê kiriye, em aniha em ber bi heyvê ve diçin. Salek di doyê dî em Diçine ser serê heyvê min. Em ê biçine heyvê, em biçine Marsê jî. Erê erê. Ya bes de bes ha. Ha bênamûs derket ha. Be. Ya nalet bê li wê bêşaharê ew ji ku de hat ket goyê minê. Welle bîllah le. Ya hele tu tilvana binêre Hesen tu min guhdar dikî? Lê ku çawa? Lê ku çawa te guhdar dikim? Pere bi miletê ve nehişne. Încar ana ji bo ku hin perê din jî bidizin zanî. Na divê nizam em em çi çêdikin? Bendav çêkirin xilas kirin. Rê hemî xweza qetil kirin. Ana jî înca dest pê kirine dibêjin nizam em qanala çêdike em çi çêdikin. Ya miletekî wisa ye, miletekî wisa ye dibên em ê em ê biçine heyvê. Ya milet dibê qey bi rastî jî wê asfaltekê çêkin û wê pê herin heyvê. Ya Bro ka te guhê min jê kirin gidî. Aniha jî dibêjin Bize serê te bişo. Ew 27 milyar dolar li ku derê ye? Li ku derê ye? Yaw di berîka min de ye, di berîka ciwana de ye, di berîka extiyara de ye, di berîka dayikê me de ye. Ti kes nemaye ku me ne kiriya wî, eletrîka wî, ava wî me nerazandî û her meh jî em sê milyar pere em didine wa. Aniha jî dibêjin ya ji bo Xwedê em tî ne, em birçî ne. Wextê ku vê sibê ez hatîm li devê bankê heye. Belkî 1500, 2000 însan di sira pera de. Erê dewlet pere de wara ji derewa tu dê pere nade me ha. Hêj bê baba ra. Kî mama kî ya me neda. Kirî. Ya be kirî jî ew. Welle bîlle Hemî tişt hene, hemî tişt qet problem tune. Were were. Me cikî bî. Ya karê nizanê nizanê ka 128 milyar pere bire xilas kirin. Qedandin ew. Îca derketina ji bo ku bixwe pere nemay. Divê perê xwe yê bin dolarê xwe derxin ji nav nivînê xwe, zêrê xwe derxin. Ka, ka. Erê, erê. Divê me gel belav kiriye. Ana dan we pere. Na. Me pere stand. Na min nestandiye. Derewa dike hemî xwarine. Hemî dane mervê xwe. Dan kî? Di mervê xwe li. Ya vana ji bo xwe here bo xwe. Ji bilî xwe yê kesekî din nabîne. Ma kef maye, kef maye. Kef maye Ez ez ê kepê nîşan kerî tu bisekine. Kura tu ez xwe bizanim gidî. Ah kekê min tu sat bî helê wellahî tê heyranê xwe bî bila biqede. Yanî tişta ku ji wa 28 milyar dolar pere mayî jî me derziyê Covidê yanî vê nexweşiya kambaxe ya me ti kes nemaye ji heft salî heyanî 70 salî me hemî derzî. Te derzî li xwe nedaye? Çawa min min sê heb derzî li xwe da. Bavê te? Bavê min pênc heb lê da. Diya te? Diya min şeş bû. Şeş bû ya heft bû. Yanî Ya şeş bû ya heft bû. Min jî neh heb. Wa qenc kir. Ya anha jî dibêjin ya ji bo Xwedê em tîne birçîne. Ya hinekî îsraf ji bo Xwedê hinekî tasarruf bikin tasarruf. Ya şikir bikin ji Xwedayê xwe re. Ya Hesen ev çi ye ya? Wala çi tîne serê min îro? Çi we bûye? Na pir xweş dibe pir xweş dibe eva eva çiraxê min pir jîr e pir jîr. Îcar dibêjin 28 milyar dolar. Çi 28? 128. Ne were? Eyn were. Ew jî dibêjin me li gel belav kirin. Kê belav kirin? Na nizam me çi îlac we re stendiye. Te îlac xwe xistiye? Min jî nexistiye vî ez bawer im Hesen jî xwe nexistiye. Ê kuro nav vana kî li xwe dixe? Ha ew bi xwe li xwe dixe. Ya welleh êdî bes e destê vana. Êdî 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 me xwarin ya. Mala dibêje perê me nînin em ji nêza dimirin û em nika nanekî bibine mala xwe. Lê derew e lê dema ku telefoneke ew çi ye na marqewa pavyon iPhone. Dema ku derdikeve diçin bi saeta bi roja li devê wê dikanê xwe tavêjine erdê heta ku modela nû derdikeve têxine berîka xwe de û îca tên cem yê weke ewel çap û rast dibêjin ay hewala me dikana xwe girt em mirin dolar biha bû. Ê law wan we perê xwe hemî êxistine marka û dolar û ewro û zêr û êxistine bin balîvê xwe de. Xwedê ne nasin ya. Ew Xwedê Xwedê nas nake heyran. Erê şikir nakin. Na, na, işte Bila ji bin wan balîva derxin. Nas nakin. Ew siyasetek wisa dimeşîne lê eleqa wan bi hev tune ye. Ez ji te re bêjim ha. Ya tiştekî ecêb in ecêb wana. Dibên aha dibê dibêjin em birçî ne. Dibê helal ereba binêrin. Bajê tijî erebe bûne li telefona. Halbûkî hemî merivê wan in ha. Hemî erebe yê wan in. Kuro la erebe yê wan in, teyare yê wan in, teyarek têra wan nake, di do têr nake. Wita guhê min şewita. Wallahî bîle. Ya êdî vana hene ya. Vê miletê xwarin xwarin. Kekê Hesen vê em çavê xwe vebikin. Êdî şiyar bin. Em vana bibînin. Ya bes e êdî ya. Ya xera nabe çê nabe. Bibore wele ez zanim heqê te viya nîne, te viya bigire. Yê vay jî binivîse erê. Tamam 20 ez hildim ez ê dinivîsim. Em çi bikin? Wele nikarim em nikarim zarokê xwe xwedî bikim. Em nikarin debara xwe bikin. Ya dikan hemî hatine girtin. Di taxê de 20 dikan hatine girtin îca dibêjin çi? Dibêjin ka, ka dikan ku hatine. Te çavê xwe nedîtiye. Dikan hatine girtin. Hatine girtin. Hatine girtin. Ya nabînin, nabînin. Hesabê wan nayê naxwazin bibînin. Ana em bêjin ewqa derzî hatin li te xistin. Derzî li te xistin. Derzî li te xistin. He? Ji te dibêm ji te. Wê elhamdulillah roja ewil çawa hat gazî min kirin. Û nawla ez neçûm ew bi xwe hatin li malê derzî li min din yanî ya sisiya jî min li xwe daye. Herê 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 jiyê wiha re heye ji me re tune ye ji te re bêjim. Saet be ji te re. Sax be ji te re jî saet be. Ev wiha naçe ev ê rojekê biguhere. Ev ê rojekê biguhere. Bila bixwin bila bixwin. Bila di qirka wan de bîne bila. Ya divê hûn tî bin, birçî bin, bêjin şikir ji Xwedê re. Elhamdulillah. Her rojê hîn tarîtir ew tir hene. Divê meriv her tim şikir bike. Deynê min çiqas e? 45 digre hema tu pênc hûr tune be jî tu 40 bidî bes e. Ya ka wile nebêje ya. 45 wî bibûrî em Euro dolar in. Apoz biya wêne wêneyek bikişînim bi viya. Ya bibûrê walla çawa çêbû her Kekê me perê te tune be problem nîne. Canê te sax be. Tele hene lo tele têxme ber vê dê da. Wî ew jî dolar e. Çawa çêbû? Tune bû tele. Ha be de em êxtine ber te min ji bîr kirin. Wala ev jî te got çiqas bû? 45 digre pênc tune be jî problem tu 40 bidî bes e. Di dua jî bide vî vî kurkê qeşeng xweşî. Mala te ava apo. Apo tu çi karî dikî? Hiyo wallah tu karê karê tu zêde nakim. Ez îhalecî me. Îhala digirim, ez nexweşxana çêdikim, riya çêdikim, pira çêdikim, balafirgeha çêdikim. Werhasil ew tiştên ku di rêzê de. Weke dî daxwazî xizmetê ku heye. Wala ser çavê min, ser serê min. Hadi min xweşiyê de. Gelek spas dikim, gelek spas dikim.